Bi rihê berxwedaniya ku li bendava Tişrîn û Pira Qereqozaqê tê meşandin, îro ku ji cîhanê re ji Rojhilata Navîn li tevahî Kurdistan û li hemû Bakur Rojhilatê Sûriyê re bûye mînak, hemû gel yê ku ji vê berxwedaniyê hêzekî pir mezin digire ji vir heta bendava Tişrîn û heta Pira Qereqozaqê. Em di wê bîr û baweriyê de ne ev berxwedanî wê hemû dagirkeran bi bin bixîne û wê carekî din sîla binketinê li rûyê çeteyên dewleta Tirk bide. Em ê Kobanê bernadin, em ê ber xwe bidin. Ma nitruku Kobanê reh nzil nqawim bîha. Berxwedan jiyan e. Em ê Kobanê bikin kela berxwedanê. Ji bo wê em bi taybetî ev du roj êrişê ku li ser bendava Tişrîn û hewîrdûra Wê tê meşandin yê ku tê kirin helwest û sekna şervanên me YPG, YPJ, QSD, Meclîsa Minbic bi tevahî bi rihekî ku li ber xwe didê di wê astê de ye ku êdî qîrawîra çeteyan ku cîhanê didê nîşandan ku tirsekî pir mezin jiyan dike ji bo wê em bi berxwedaniya li Bendava Tişrîn û Qereqozaq tê jiyankirin Em serbilind in, gelê me pê kêfxweş e. Di vê manê de em bawer in wê rihê îro û duh ye ku tê meşandin li bendava Tişrînê wê bibe malê hemû cîhanê, wê şervanê me bi ser bikeve. Piştevanê hêza xwe me, zarok mezin pîr û kal, heyran bejn û bala we me, dijmin derxin ji welat, lixe lixe bav û bira, em nabin deşta Tolhildana şehîdên Qereqozaq û Tişrînê ye. Bijî heval lo, bijî rêber. Deşta Simbila em xelas ya renge rengin tofanin ser kujeran.